Em niha li ser Pira Er-Reşîd in, pira herî girîng û weke pireka navneteweyî tê naskirin. Ev pir ku riya sereke û yekemîn û herî girîng weke tamara bajêr tê naskirin. Ev pir beriya ku rêxistina HSD ji bajarê Reqayê vekişê hilweşandibû û teqandibû da ku rê li ser bajêr bigire. Tê zanîn ku ev rê bajarê Reqayê bi bajarê Helebê û Dêrizorê ve girêdide. Niha welatiyên Reqayê bi hilmeteke dilxwaz pira xwe kê dikin da ku riya bajêr ji nû ve vebikin li pêşiya xelkê û her wiha li pêşiya bazirganiyê û ku jiyan vegere bajarê Reqayê.